Di bin dirûşmeya Bi felsefa Jin, Jiyan, Azadî em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin. Bi rihê berxwedana jinên têkoşer û bextewar û hezkiriyên azadiyê û aşîtiyê em 8ê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê ku destkeftî û serkeftinên li cîhanê bi dest xistine silav dikin. Em weke roja tekoşînê ji bo bidestxistina azadiya jin û misogerkirina mafê wê yê bi sedên sala dê bibe berhemê tekoşîna wê ya bênavber di dîrokê de girtiye dest. Em şehîdên xwe yên di riya azadiya jin ji destê di destê qatilan de hatin hedefgirtin mîna Hêva Erebo, Menîce Heyder, Kerem Şihab, Cîhan Belgîn, Arjîn Kobanê, Xeznê Ebdî, Zozan Hemo, ta hêza Kobanê û hemû şehîdên azadiyê bi rêzdarî bi bîr tînin. Ta ku em bigihêjin hêvî û daxwazên wan ên ji bo avakirina jiyanek azad, edalet û aşîtî, em soza xwe ya berxwedanê û tekoşîna bênavber di riya hevalên xwe de dubare dikin. Di van kêliyên dîrokî de û bi watedar herî wefadar û dilsoziyan ji qada şoreşa jin de ta Rêberê Berxwedan û Aşîtiyê Rêber Abdullah Ocalan rêhevalê Riya Azadiya Jin ji qadên şoreşa jin em silav dikin. Her wiha em berxwedana jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ku tevî hemû êş û azaran, şer û dagirkeriyê bi ser dikevin em tevahî jinan silav dikin. Bi israr û îradeyeke xurt xeta tekoşîn û berxwedanê bilind kirine ta ku îro bûne mînaka îlham û cesaretê ji bo hemû jinên Sûriye. Her wiha nirxdayîna sekna jinên azad pêşeng ên ku di hemû qadan de bi rengên azadî û tekoşînê cih girtine bi ruh û wate da ku bibe nîşaneyeke nû ya riya tekoşîna me û di diyarkirina nêrîna siyasî û civakî ya pêşeroja me de em 8ê Adarê pêşwazî dikin. Li dijî polîtîkên paşverû yên faşîst û rêbazên desthilatdariya hişmendiya mêr ku dijminatiya hemû jinan û gelên azad dike, em dengê xwe ji qadên şoreşa jin bilind dikin. Em îsal 8ê Adarê pîroz dikin, lê belê êş û azarên li ser jinan li seranserî Sûrî hîn berdewam dike. Bi astengiyên herî dijwar weke kêmkirin û dûrxistina rola wê di çareserkirina azadiyê ji neheqî, zordestî, mitîngerî û bi êrîşên giran ên mîna kuştin, destavêtin, revandin, koçberî rû bi rû dimînin. Her wiha pêkanîna tewandina qirkirinê bi taybet li herêmê ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên terorîst dagir kirine. Kiryarên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê terorîst li herêmên di bin dagirkeriya wan de li ser jinan her ku diçe zêde dibe. Tevî van hemûyan jî jin di vejîna civakê de roleke sereke dilîze û li hemberî van hemûyan dijwar û zehmetiyê fersendeke xwe ya guhertin û veguhertina demokratîk bi israreke mezin û bi cesaretekî xurt nîşan dide. Em di platforma çalakiyên hevpar ên rêxistin û tevgerên jinan Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî polîtîkên êrîşkirin û dagirkeriyên îdeolojîk tundewer bêdengiya dewletê navnetewî û helwestên wan ne ciddî yên mafên mirova li hemberî hemû cureyên tundiyê tewandin û binpêkirina ku rojane ji aliyên dewleta Tirk ya dagirker û rejîmên desthilatdar li dijî jinan Sûriye pêk tên em red dikin. Li ser vî esasî armancên xwe yê bingehîn em wekî platforma hevpar yê tevger û rêxistinên jinan li Bakur Rojhilatê Sûrî di roja cîhanî ya jinan de em hewl didin ku hêza xwe ya jinan bikin yek da ku serkeftinên û tekoşîna hevpar ya ku jinan di şoreşa jin de derxistiye pêş em karibin hîn bêhtir destkeftiyên şoreşa xwe biparêzin. Her wiha ji bo bidestxistina ewlekarî û aşîtiyê misogerkirina mafên wan di destûra Sûrî ya pêşerojê de pêk bînin. Em ji bo vejînkirina ruhê berxwedanê ya jinan kedkar û berxwedêr ên ji bo pêkanîna daxwaz û armancên hevpar ê azadî, edalet û avakirina civakeke demokrat û azad em hewl didin heya dawî em ava bikin û pêk bînin. Bi israreke mezin em soza xwe dubare dikin û stratejiyeke netewî ya jina ku bibe pêşengtiya qadên bike bê dayîn. Her wiha em bang li hemû jinan û hezkiriyên azadiyên yên jinan dikin werin bi hev re qadên tekoşînê, qadên berxwedanê, tekoşîna jinan ji bo pêşxistina nêrînên xwe em hevpar bikin, em bi hev re vê tekoşînê bidin meşandin. Li ser vî esasî, li ser vî bingehî em bi boneya Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê destpêkirina hemleya xwe 2025an de bi dirûşmeya bi felsefa Jin Jiyan Azadî em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin, rêze çalakiyê me ji 26 Şibatê heta 8 Adarê dest pê dike. Bernameyên çalakiya wiha ye. Tevahî bajar bi rengê jin bêne xemlandin slogana kampanya li paşiya her bajarekî bê darvekirin. Civînên girseyî ji gel û jinan re were lidarxistin li ser roja tekoşîna jinan. Semîner li tevahî gund û taxan û saziyan bê dayîn li ser tekoşîna jinan ya dîrokî. Komxebat li ser rola jin bêne çêkirin di asta her kantonekê de. Ji aliyê Hîlala Zêrîn bi boneya 8 Adarê stranek li ser tekoşîna jinên Sûrî bê belavkirin. Taximê jinan yê futbalê wê bê lîstin. Panelên online bi rêxistin û tevgerên jinan di asta cîhanî de wê bêne çêkirin. Serdana gundê jinan gundê jinwar wê bê kirin û dar lê bê belavkirin. Gul û dar li ser hacizên asayîşa li hevalên jin were diyarkirin. Pêşengeha wêneyên hevalên şehîd û danasîna kurt li ser jiyana wan were organîzekirin. Ji aliyê Meclisa Jin ya PYD semînerekê diyalogê di asta Bakur Rojhilatê Sûrî di duê Adarê de wê bê lidarxistin. Komxebat li Kobanê, Hesekê, Qamişlo û Reqayê wê bêne lidarxistin. Birû, birûşûr li ser danasîna vê rojê wê di nava bajaran de bê belavkirin. Di roja 8 Adarê de wê di asta kantona Qamişlo, Hesekê, Helebê, Şam, Başûr, Libnan û Ewropa bi meşên mezin ber bi qadên mitîngê ve çalakiyên girseyî bêne lidarxistin. Kampanya hashtagê wê bêne destpêkirin. Pêşengeh wê li Helebê wê were vekirin. Her wiha pêşengeh ji bo karên destan yê ku bi keda jinan hatiye avakirin li Reqayê û Tebqayê wê were vekirin. Belavkirina pirtûkên jinan li ser jinan. Vekirina werşeya dirûtinê bi navê Înana li Hesekê ji aliyê şaredariyê de wê were vekirin. Ji bo xwedî derketina li tevahî jinên her çar aliyên Kurdistanê meşeke girseyî di asta kantona Cizîrê de wê bê çêkirin. Li beramberî tevahî helwest û kiryarên ku li ser jinan didin meşandin bi girseyî mesajên Bakur Rojhilatê Sûrî wê li Cezîrê meş bê lidarxistin. Platforma çalakiyên hevpar, tevger û rêxistinên jinan di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de 26 Şibata 2025. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan.